Gulê vê havînê piştî ku dibistan ketin betlanê gelek bi kelecan bû. Gulê dayîka xwe û bavê xwe ketibûn rê û diçûne gundekî farqînê. Apê Gulê li wî gundî dima. Navê wî gundî Gundê Cano bû. Gundekî li deşta farqînê ye. Hûn dizanin farqîn jî navçeya Amedê ye. Meha Hezîranê bû. Êdî 15-20 roj e em ketine demsala havînê. Hema bêje hemû der zer bûye. Gundî kar û barên debr û danê xwe dikin. Demek berê nîsk û nok hatine çinandin. Ev çend roje jî makîne ketine nava zeviyên ce û geniman diçînin. Nîsk û nok ceh pêşiya genim têne çinandin. Piştî ku Gulê û malbata xwe gihîştin gund, apê wê û çend nas û dost wan pêşwazî kirin. Gula apê xwe, tu bi xêr hatî. Spas, destê temaş dikim apo can. O gula me ya şêrîn çi qas mezin bûye. Pişt re Gulê apê xwe hembêz kir. Piştî silam û kelaman berê xwe dane hundirê malê. Dest û ser û çavên xwe şûştin û derketin serbanê xanî. Li gund havînan li derve radizên. Textekî danîne ser xanî û livînan li serê raxistine. Îşev di binê ronahiya stêrkan de cara yekemîn e ku Gulê wê li derve razê. Axir kar û barê xwarin û vexwarinê qediya. Sohbet hatin kirin, niha dora razanê ye. Apê Gulê got, Gulê can, niha razê sibê zû ez ê te şiyar bikim û em ê bi hev re herin nav zeviya genim. Dê sibê makîne genimê me biçînin. Ya rast Gulê gelekî merak dikir. Erê, li dibistanê perwerde dîtibû ku genim çi ye. Lê dê sibê bi çavên xwe bidîta. Sibe zû Gulê ji xewra bû. Li gund hemû kes ji xwe zû şiyar dibûn. Gulê li kêleka apê xwe rûnişt li ser traktorê. Berê xwe dane nava erdê ku genim lê hatine çinandin. Makîneya genim li nava zeviyê digeriya û genim diçinî û tanî vala dikir romoqa ku bi traktora apê Gulê ve girêdayî ye. Apê Gulê jê re got, tu zanî Gulê can, ew giyayê hişk ku ji makînê dikeve re em dibêjin qesel. Jiya hûr re jî em dibêjin ka. Ew kayê didin ajalên xwe. Genim jî em dixwin. Mevî genimî di meha yazdan ango di meha mijdarê de tov kiriye erdê. Pêşî zîl da, pişt re jî şîn bû. Dema bû demsala biharê baran barî di meha Nîsanê de lê kir. Weke nîv bejnî bilind bû. Pişt re simbil da, pişt re simbil hêdî hêdî tije bûn û bûne firîk. Paşê jî bûne tene. Tava Hezîranê lê da hişk bû û niha jî em diçînin. Em ê vî genimî 140 elban yekî weke zekat bidin feqîran. Yên zêde jî em ê bifroşin. Yên din jî weke qûtê salê em ê hilînin. Em ê bibin aşê, bihêrin, bikin arvan. Paşê bi arvan hevîr bikin û nan bipêjin. Ew nanê ku niha em li malê dixwin, aha ev genim e. Gulê bi dilşadî li apê xwe godarî kiribû. Ji ber ku îro jî Gulê gelek tiştan fêr bû. Hûn jî êdî fêr bibin. Baş e zarokno, dihadê bi xatirê we bimînin xweşiyê de.